Li hêla me kêkî em bên te ziravê min qetand yan ziravê min qetiya dema ye gelkî tirse. Li cîna bên nava min qetiya. Li cîn hene xeber me vera didin. Ji min binivîsîn bê hûn çi datînin, çi dibêjin. Hûn çi ditirsin? Destpêka korona di xelkê me kaniyê zeyt û rûn di malê xwe divekirin. Birinc ew ji xwe giya heta devê deriya. Bi her rengê birincê. Ya zirav û dirêj û ya qut û girover. We ji xwe pirsî çima wê çaxê em ji korona ditirsiyan û niha nema kes jê ditirse? Çima em ji tiştê nediyar û tiştê biyanî xerîb ditirsin û ê zelalî em wan nas kin em nema jê ditirsin? Gelo ev xerîzî ye yan jî nezanebûnek di mirova de ye? Berî giştî gerek hûn zanibin tirs wek bersivdayînek biyolojîk e, me jiyê me ji berê heta roja îro pêş xistiye ji bo me biparêze. Yanî me jî dibêje tiştê nenas xeteriyek li ser te ye. Tevlî ku ev tiştê nenas belkî biqasî xeterayê ji te nebe. Yanî bi çi awayî kar dike dibêje tiştê te nas neke dikare dev te ke. Hûn dibihîsin bê zimanê me çiqas xweş e. Ez ê dîsa bêjim, tiştê tu nas neke dikare dev te ke. Lêkolîna diyar kir ku herêmek di mejiyê me de heye bi navê Amîgdala tê naskirin. Ev herêma hanê bi agahiyên nenas û ê netemambûyî bandor dibe û bêtir jî çalak dibe. Li aliyekî din dema em tiştekî nas nekin em ji ber xwe dîja wilo raman û xeyala tînin ber çavê xwe û çêdikin û em bêtir jî hizrên neyênî ê negatîv tînin pêşiya xwe. Di gelek çanda de nenasî ji berê de bi xeteriyê ve hatibû girêdan. Û ew civakê gi tirs derbas kirin, ew ne îro ro bûne xwedî afirînerî û pêşketinekê. Tirsa ji nenasiyê ne tenê bandorê ser mejiyê me dike, heke hebe, bandorayê ser lêdana dil jî heye û dewsîna xwînê zêde dike. Yanî hûn karin bêjin ew jî beşeke ji beşê bersivdayîna şer û ya revînê ye. Ev tişt çêbûye ji bo me biparêze ji metirsî û ziyanê. Li vir li hemberî nenasiyê zanîn heye û li hemberî nepeniyê ji xwe zelalî heye. Û bawer bikin, ji bo ku em tirsa ji nenasiyê derbas bikin, gerek em bêtir jê fêm bikin. Gerek em nêzîkî wê bibin û em li ser nas bikin. Piştî ev du gotinên qut û girover pirsa min ji we re. Gelo hûn bi tirsê re ne ji bo xweparastinê yan jî hûn bi cegerê re ne ji bo naskirinê?